bizler açısından asla bir seçenek değildir. HDP û Partiya Çepên Kesk 25 Gulanê careke din piştgiriya xwe ji bo berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kemal Kılıçdaroğlu ragihand û banga çûna sersindoqan kirin. Onlara da telefon edin. Onlar da mutlaka sandığa gitsinler. Oylarını kullansınlar. Gotin Erdoğan ji bo wan nebijardeyeke û tekane bijarde guhertina Erdoğan û desthilata ku nûnertiya wê dike. İspatlayamazsan tekrar ediyorum. Namertsin. Piştîveyekê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li Parêzgeha Stenbolê îddiayên Kılıçdaroğlu ku di TRT de gotibû peywendiya Erdoğan gel PKK heye red kir û careke din Kılıçdaroğlu tohmetbar kir ku biriya HDP PKK piştgiriya wî dike. Asla bizim terör örgütleriyle bir araya gelmemiz. Me li gel rêxistinên terorê hev dîtin nekirine û careke din dibêjim divê tu vê îddiaya xwe îspat bikî. Milletê min baş dizane ku di rûbirûbûna terorê de Erdoğan û hevalên wî di çi qonaxê de ne. Lê mixabin te li gel HDP ku niha hûn mil bi mil bi hev re kar dikin nîqaşa wê yekê kir ku hûn ê li derveyî sînor karên çawa bikin. Te li ku derê ev hev dîtin kir? Li odaya wan ya parlamentoyê. Nerede yaptın? Meclisteki odalarında yaptın. Öyle mi? Evet. Bir gün hediye ederim diye. Berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kemal Kılıçdaroğlu heman rojê ser hesabê xwe yê Twitterê bersiva Erdoğan da û got. Erdoğan, tenê nabêjim te hev dîtin kiriye. Heman demê dibêjim tu parêzvanê terorîstayî jî. Eger tu delîlan dixwazî were meydanê. Di televizyona te TRT de îşev sibê an ji roja şemiyê derkeve hemberî min. Ez dê bo hemû kesan îspat bikim ku tu namerdekî û te li gel terorîstan hevkarî kiriye. Piştî li hevkirina Serokê Partiya Zafer li gel Kılıçdaroğlu bi taybetî mijara qeyûman bûbû sedema nerazîbûna HDP û Partiya Çepên Kesk. Lêveyekê helwesta wan ya 28 Gulanê neguhert û li ser biryara xwe man. Tenê di rojmane ji hilbijartina Serokkomariya Tirkiye re û tohmetên aliyên siyasî ji bo hevdû tundtir bûne.